Ji herî min dibin kontrola rêxistina Daişê da. Hemwelatiyên Sûrî careke din koç berdibin. Li ser çeperê asayişê navbera Ezaz û Efrînê. Bi hezaran rojane welatiyên Sûriyê derbasî Efrînê dibin. Nedixwastin biaxivin û ji kemîrayê diravin. Em ji mala xwe koçber bûn bi sedema durpêçkirinê û Daiş. Daişa ku zûrî li xelkî dikin, û wan dikujin. Ta ku xelek ji hemî tiştekî tora bûn. Vica ez ê biçim Tirkî. Piraniya wan ji parêzgeha Reqê û Dêre Zorê ne. Her wiha min bêc bab. Û dirijin ji bajarokê Mar'e ji ber şerê navbera Daiş û opozîsyonê berbe Efrînê tê. Ji ber birçîbûnê û kuştinê diravin. Mora dur pêc bû, seretayî ji cîbrîn dest pê kirin. Rê li me girtin, zarok û gencû her kes dimirin. Dû ra deh çekdarên Daişê ketin nav malekê, neh kes tê dabûn û dest bi kuştina wan kirin. Em ji hemî aliyan ve dur pêc bûn. Li gûrîrê vebiriya asayîşê, tevî kêm derfetin herêmê, ew mecbûr dimînin pêşwaziya penaberan bikin. Hejmarek ji wan, Di Efrînê ra derbasî herêmên dibin kontrola rejîmê da dibin. Zikî herû 3-4 hezar millet ji yolî Hezazê derbas kantonê Efrîn dibin. Em jî bi asayîş mecbûr dibin em vê milletî wan bi kara derbas Efrînê kene teftîşî xwe bikin. Em nikarin rêkê ser wan bigirin. Ji Iraqê ji heta Dêre Zorê gî vê derê ra derbas dibin. İhaya dere Afrin'e dere muhayyemid içi Afrin'e İhaya dere yolu İdlib'e yönü. Hazaran hamalatiyen Suriye, Jiraqa'yı, Jdere Zure, Jmara'yı, Jazaz'ı, Ujahın devarından beri kadıdın Afrin'e. Emine Musto, Denge Amerika, Afrin.